Allah gela xêr hatin ser çavên min serî selamet gela xêr hatin. Dîmenên têşta cejnê ne li qezaya Batîfa. Wekû dabû nerîtên bab û bapîran xelkê gundan berdewamiyê didinê û kabaniya malê bi ergê amadekirinê radibît û kesûkar jî li ser êk sifre kom dibin. Xwedê ve çend sal e ke em çêdikîn û hema gundiyê me ne û kes û karê me ne û hema em dibêjin hin xêrek e jî û hema em çêdikîn û hemî li me xirit bin û cemat bin û tên vêrê û em qeliya goştî çêdikîn û bi şevê ez qeliya xwe çêdikim û siharê hema bes têk helek dî dimê. Ev dîmene zêdetir li gundan dihêne dîtin. Lê bi sedema leşkerkêşiya Tirkiya û çolkirina zorbeya gundên sinorî. Zorbeya gundan hatine valakirin lê her dab û nerîtên xwe winda nekirîne. Xwedê eve çend sal e bi edet teqlîda ji bo bo pîra bo me mayî. Bes sala heştiyê were heta vê gavê em vî corê xwarinê çêdikîn têştê di eyda her eyd. Eyda haciya û ya remezanê û ya ev em çêdikîn van eyda. Û xwarina me jî bes qelî ye em qeliyê çêdikîn. Yanî wek edetî û tifaqiyek jî nabeyna bi gundî û wediya hey qesta mirovî dikin. Bi tifaqî bo mirovî yanî mirov pêve tifaq dibit, pêve derdikevit. Belê wellahî şike bin da em li gunda bîn em xelkê gundê Soxriyê ne eşîra Guliya tu zanê. Bêga bê ji ber nearamiya van gunda êdî em neşên Yanî me me çi hal li wêrê nema. Gundên me hemî di rakirin de tên bêrê heta vê gavê jî yanî ne aramî ye. Ji ber hindê em em bi gavê li ba tîpa gulî ya û ev he bine mala me ye teqrîben ev nêzîkî seh sal e em têştê bo mirovê dixwe çêdikîn kom dibin em ê ku dibînîn keyfa wan tê em eydayê ku pîroz dikîn dilekê xweş. Cejna Remezanê yek ji girîngtirîn cejnên misilmanan dihête naskirin û li hevkombûn û lêkazabûn û çûna malên êkodo, dîmenên wêne û zorbeya xelkê gundan di vê rojê de girîngiyê bi dab û nerîtên bab û kalan dikin. Nearamiya gundên sersinorî bûyne hokar ku dab û nerîtên bab û kalan nehêne jibîrkirin di nava senterên bajêra jî de. Lewran bi xwarina têşta cejnê li nava senterê qezaya Batîfa berdewamî dane ji bo dab û nerîtên bab û kalan. Zêrevan Gulî, Badînan, qeza Batîfa.